Aliyên ku destê wan rasterast di nava krîza Sûriyê de hene jî çawa li wê herêmê temaşe dikin, avakirina wê herêmê di qezenca kê de dibe? Tirkiye jî bi neçarî dev ji daxwaza xwe ji bo navçeyê aram berda. Rêkeftineke di navbera hêzên Kurdî û hêzên Sûriyê de heye. Kişandina bala dengderan di vê dema bangeşê de ji bo operasyona paş sînor Sûriyê bi dîtina Erdogan pêngaveke jîr e. Hûn yek hatine agahdarkirin ji bo avakirina wê herêma aram, helwesta we wê çi be eger ew herêm hate avakirin? Yanî wê hêzên we biçin ku derê? Hêzên Sûriya Demokratîk. Em dixwazin gorî me ya ku hezar cewî pê re hebe ya ku biryareke navnetewî bê em pê re ne mesleheta miletê me ye. Hêzeke mezin ya pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hene, xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Amerîkî razî dibin ku ew hêz biçin li wê herêma aram bi cî bibin?